yaptığınız eylem kanunsuzdur. Meclisên Jinanên Platforma Em ê Kuştina Jinan rawestînin li dijî qeyrana oborî li taxa Kadıköy Îstanbulê çalakiyek li dar xist. Di çalakiyê de jinan qeyrana oborî û nevekeviya ve qeyraniya di navbera zilam û jinan de protesto kirin. Her wiha jinên Îstanbulê ji ber buhabûna elektrîk, gaza xweziya û buhabûna xwarinên bingehîn û bi vê yekê vegiredayî ji ber buhabûna jiyanê jî xwepêşandan pêkanîn. Lê ji ber ku koçxane û tavayên jinan polîsan bi hinceta ku dibe ku ji ber van amûran birîndar çêbin, rê nedan ku jin bikevin qada çalakiyê. Jinan li gel hewildanên astênkirina polîsan ji çalakiya xwe li derveyê qadê bi koçxane û tavayê û bi dansên xwe protesto kirin û nerazîbûna xwe jî anîn ziman. Mûçeyên ku niha em distînin di navbera 3 bû 4000 lîreyên Tirkî ne û mirov nikare debara xwe pê bike. Ji xwe rewşa fatûreyan jî li holê ye û her roj wek berf û baran zam dibarin. Ji ber ku mirov nikarin debara xwe bikin, derûniya wan xirab dibe û xwe dikujin. Her wiha jinan di çalakiyê de ji bo wekevî û azadiyê jî bang kirin û gotin ku werin em bi hev re bimeşin û bi tenê nemeşe. Sekretera Giştiya Platforma Em ê Kuştina Jinan rawestînin Fîdan Ataselim ji diyar kir ku wek hemû ketkaran qeyrana oborî zêdetir bandora xwe li ser jinan û endamên LGBTİ dike. Ve kadınlar söz konusu olduğundaysa û dema jin dibe mijar, jin wek parçeyeka biçûk ya dahatê têne dîtin. Hîn jin bi zilaman ra heman karî dikin, lê kêmtir diravan distînin û pêşîn jî jin tê derxistin ji kar. Her wiha ji bo mal û debara malê ti kes pirsan nake. tek bir şey söylemiyor. Ataselim herî dawî jî destnîşan kir ku evên dijî tundiya zilaman û sîstema kedmejiyê û her wiha sîstema ku qeyrana oboriyê saz dike jî bi jinan re di rojên pêş de jî werin bahev. Min botanî. Dengê Amerîka, İstanbul.